Dayê hediye da Kerem ki serpêhatiya Rustemê lawê Zalê ji me re xêra xwe bivêje. Xwedê ji te razî, Xwedê îmanê bi te, Xwedê zarokê te bihêle. Şaxê pir in şaxê kin kin ê nika zanim neyse. Dibê bajarê wan dibê gava ku miriyê kê dimirin wê şeva veşartin û dibûn serê sibê hinka jê derxistiye. Allah Allah. Êma îja bavê zalê mir. Bavê zalê mir, ê zalê got dinyayê de ez qebûl nakim. Ez ê herim ber bavê xwe bekçîtiyê bikim îşev. Birin bavê defin kirin. Zalê şûrê xwe hilanî çû xwe veşart dûra. Nerî bû nîvê şevê û reşik hat. Nixwantiye. Reşik hat û mezel ket vexepirand Ewil zalê hekî jê xof girt. Girê. Got nerî nebû. Rabû. Rabû ser xwe û rapeliqîn hevdû. Rapeliqîn hevdû bi navê û zalê ket serê şixsa. Ket ser, şûr derxist gava wan davêtin erdê bi navê şûr davêtin serê wan. Şûr danî ser qirikê, sînga xwe vekir ku pîrek e. Wa weylê got, ji bo pîrekê min heqa di ber xwe daye ya we. Rabû. Rabû got an heka got tu tu zanê. Û got min heya niha min mirî derxistine, merselam dûdirêj e nikarim bêjim. Lê feqetî ê ku piştam dane ez keçik im bîlê. Ê piştam dane erdê wan mar nakim. Min û kê bi navê lîstiye, min wan avêtiye, min serê wan jî jê kiriye. Feqet te pişta min danî, ez ê te mar kim. Zalê got hay hay, mar kim. Navê te çi ye? Navê min Rûdabê ye. Rûdabê, Rûdabê. Pêlewan im. Anî mar kir. Mar kir bi Ristem hemle bû. Hemle bû û Ristem Xwedê da. Ristem şeva ku Xwedê da, borîna Ristem îşkê ecêb bû. Borîna giriyê Ristem Gelek pîreka ne baş bûn. Sêlek ji ber wan çûn. Gelek pîrek. Xel hatin ser zalê. Got tê vî gedî bi vî bavêjî. Yaho pîrekê me jî ferehî ev geda ev şiteba ye. Wehşî ye şiteba ye ev borîna wî ev ji ku dertê. Neyse. Bir. Wê çaxa emir pere dikir. Bir ristem birin. Birin çolkê Û avêtin wir hiştin û hatin. Wir hiştin hatin. Ma heya serê sibê şîrê ter ket sîngê Rûdabê. Ê ji ber şîrê ter îca îdare nekir, şewat ket sîngê wê. Borîna Rûdabê gelek pîrek jê mirin, ji bizdiyan. Ê ku mirin, ê ku ji xwe çûn, ê ku çawa bûn. Got law ji bo Xwedê, got herin ew geda eger miriye tişkî xwariye xwariye nexwariye bînin wî, ma vê jinkayê ji ew ê sêlekê me welê ya na em qebûl nakin. Çûn. Wê şeva têr derbas bûye. Çûn nerî şêr di ser Ristem re sekiniye. Ser re sekiniye hella hella got sek sekinandiye û qumatik li erdê yanî gede li erdê ye. Çû lê nerîn Ku enîşka wî a heya bira di devê şêr de ye, şêr fetisiye. Bi hulmika wî fetisiye. Gava di ber xwe daye, nezanî di ber xwe daye, zarok e, nû Xwedê daye. Û wê destê wî ketiye devê şêr û şêr fetisiye. Û wer şipiya maye, wer li hewa maye. Dibê destê wî ji deva derxistin, şêr ket xwarê û Ristem anîn hatin. Ristem anîn hatin, îca wer dewam kir heya îca Ristem bi rojan hat. Roja wî mehê, meha wî bi salê ye, sala wî bi du sala ye. Mezin bû, di du wî re jî zelemê birê wî jî çêbû. Evî şaxa heya vê dira bû. Kerem ku dayê. Birzo jî lawê Zorabê Zeriyê. Lawê lawê wî ye, ê Ristem nediye wan nas nake. Hema diya wan û pîrka wan evan hekayeta gij wan gotine. Gotiye ro heye ji bo ku wan nas bikin. Dibê îcarê rabû dîsa herb ji Ristem xwestin û Ristem çû herbê û îca Birzo şandin herba wî. Dibê dîsa Ristem goya û anakala ê di zorabê min bi wiha li min kirin. Ma na qe xortik, qe yek pêlewanek di navî gawirî tune dişîne herba min. We jî te jî xortî ji delalî te dişîne herba min. Ew jî dibê dibê derba xwe deyne zerpê xwe bibîne. Xortê delal im ne delal im. Dibê neyse. Ew jî hevdû dibin tînin dibin tînin û Rustem dikeve ser wî jî. Dikeve ser wî jî qame dikişîne wê li ser dilî wî xeya. Pîrka Birzo derdikeve. Pîrka wî diya zora. Pîrka Birzo derdikeve a zora. He a Birzo derdikeve. Diya zora dibê lo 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 ser mezinê ser mezinê gozek stûrê ser xiloxeyê tuxumxwer. Ma tu elimî tuxmê xwe bixwî kuro ma viya lawê zora be kuro. Lê hay dibe lê wa weynê hema wî radike û li ser serê xwe datine wî himêz dike û her du tev de li gawir vedigerin. Wa weylê ê ku ji mala xwe hatiye û bi wan dikevin. Xwîn laşa dajo. Rustem qezenc dike. Tiştê ku min bihîştiye rehme mersela min diyara rehmetê bavê ku dara navê. Rustem Kurd bû nor kurmanc bû? Eh Kurd bû. Kurdê Îranê bû demek. Erê Îran Îranî. Ê temam rehma Xwedê li dê bavê te be mala te ava Xwedê ji te razî be sağ. Kerem ki dayê. Divê îcarê em ê bên ba jinikê. Xwedê lawkî didê. Navê wî dikin Zorabê Zerî. Zorabê Zerî eyn wek bavê xwe pêlewan bi rojar tê. Roja wî mehê meha wî bi salê ye. Betil jê derdikeve lo. Em dûdirêj nakin. Sal salê qewamîş dike. Yanî sal salê diqewirîne û mezin dibe. Mezin dibe dibe pêlewan. Kalkî wî jê hez dike ema yana niz dibê rokê heye em wî berra pêxîra wî din. Ew jî wî bikuje ji mer kar e, ew jî wî bikuje ji mer kar e. Başka çare tune ye. Dimîne ew jî mezin dibe. Eyn wek bavê xwe ew jî li cîkî dibe mêvan, ew jî qîskê dinê gawir e, qîskê didinê. Xwedê Teala qîskê lawkî dide wê jinkeçika jî navî dikin Birzo. Ew Zorabê Zerî navê lawî kirine Birzo. Zorabê Zerî lawê Rustem e, Birzo tornê Rustem e. He, tornê Rustem e. Birzo lawê Zorabê Zerî ne. Birzo lawê Zorabê Zerî ye, dimîne. Dimîne Zorabê Zerî zaten mezin dibe pêlewan e, dimîne û radibe gawir ji Rustem herbê dixwaze. Dibê em ê lawî berra pêxîra wî de. Ew jî wî bikuje ji me kar e, ew jî wî bikuje ji me kar e. Em rok waya digeriya. Çavê wan jê nabirin. Îja pêlewan bûn wana ma giş li yekî nacivin, yek û yek dikevin ber hev. Erê. Dibê rabû herb ji Rustem xwestin û Rustem xwe girê da û çû herbê. Îcarê xelkê bisilman Îranî li alîkî disekinin bisilman, cîkî meydana wan heye. Li alîkî disekinin temaşe dikin, Tûranî li alîkî, gawir li alîkî disekinin godarî dikin. Îranî bisilman e, Tûranî gawir e. Dibê îcarê ma û lawî wî şandin herba wî. Şandin çerrî wî. Lê dinere riste hema xortkî werê erê betile gire, xortkî pir temîz e. Ê dibê law, ê dibê law qet vî gawirî de yekî ew tune û pêlewanik bişandana şerrê min. Te vî xortê nazikî nazinînî şandine şerrê min. Ê! Derpa xwe deyne zerpê xwe bibîne dibê. Nazikim nazinînê ji ser çi lazim. Nizane bavê wî yekî. Hema gotiye. Diya wî jê re gotiye lawo bavê te ji bisilmana ye, îranî ye û pêlewan e, navê wî Ristem e, Ristemê lawê Zalê Zêrîn e. Ro heye îsan e. Ha. Dibê îcar rabû neyste ketin ber pêxîra hev û hevdû birin û anîn. Ristem fersend jê sten. Ristem fersend jê sten û şûr danî. Şûr dananî serî wî. Şûr dananî serî wî qame lê xist wî birîn kir. Canî wî çikand û lawik ket. Lawik ket ê got tema hema te min hema te kuşt kuşt. Ku bavê min bibîse tê destê min û destê bav û kalê min ku tu xelas bî. Bavê te û kalê te kê kuro? Ê bavê min Rustem e, kalê min Zalê ye. O Zorab im, ez Zorabê Zerî me. Wa weylê, wa xweyna dilo ecêbê giran min xulî serê xwe kiriye. Law lawê min berra pêxîra min dane vî gawirî. Ew ê nakişîne. Ji birînê nakişîne. Bikişîne wî bigire. Ba hêla xwe dike. Dibê herin qutîka noj darê li ba xalê min ê. Bînin min zorabê xwe kuştiyê. Ez ê di birîna wî bidim, wê birîna wî rehet be nikarim şûr bikişînim. Qame bikişînim. Derin ba xalî wî, xalî wî jî zalim o dilî wî ji Ristem naxwaze. Derin dibê hal mersela Ristem wiha ye. Dibê herin jêr bêje îro sê roj lê digerime nabînim. Tê jêr dibêje dibê îro sê roj lê digerim nabînim. Ev ya qame jê dikişîne. Ê zora dimire û li ser serê xwe dike. Ser serê xwe. Û bi çolê dikeve. Bi çolê dikeve. Û qîrîna wî, wêrîna wî, hewara wî li çolê ye. Li çolê digere, eviya li ser serî bîn dikeve, kulm û kêz dikeve. Danay na. Dibê kesinlik li ez ê wiha bigerim û bigerim. Çawa min û lawê min deqey îcarê ez li wan vegerim yekî dihêlim. Çawa me berra pêxîra ew dane. Were yekî dişînin ji xalê xwe jî pir hez dike. Nizane xalî wî zalim e. Dibê herin bêjin lawê xalî wî ji lawê xalê xwe pir hez dike. Herin bêjî bêriya te kiriye, mawiya bavêje ser serê te genî bûye, çûye. Bavêje vay lawik ji bo te digirî, ji bo te xala te dike. Lê digerin wî lawikî dibin Rustem hêl hêla wî dengî wî li newalkê tê. Derin Rustem, Rustem, Rustem zîvire kuro law lawê xalê te bêriya te kiriye wî xalê te hewqaş te hez dike ma û xêra wî tune dar ser serê te wer bûyî lawê xalê te divê gava ku ew jî pir dilê bir dilî pir şêrîn wî datîne zora datîne daha çi ye. Vedigere lawê xalê xwe ser serê xwe dike tê. Îca ji berê xayîntî heye ew jî çîroka min diyar rehmet lê bavê goda nayê şeytanê ber dîwar e. Kerem ku dayê ji mamê Şewrew tê dewam bike. Birakê Rustem. Got mamê Şewrew nere dû got Rustem Wî naşkîne. Got venagere ê mamê Şewrew li ku ye got mamê Şewrew got mixara ke mixarê de ye. Horiya ewî dirêj bûye, li ber dûmanê ye. Divê herin dû mamê şewre. Derin dû mamê şewre. Divê derin derî dixin mamê şewre û divê kî ye? Divê em in. Divê zalê ba te dike. Ha, zano xwina zalê xwar bûye ba min dike. Çima wekî din min napirse. Herin jê bêje em ne têm û ne qetê. Heft lawê me hene giş betal in. Ez jî va di vir de me. Heft aşî wî hene, her lawkî min dixe ber aşkî girewlî, ez ê bêm ya na ez nayêm. Tên zalêr dibêjin. Zalê dibê temam bavo. Ew ne tişkî din wî ez ê lawî têxim ber aşa. Neyse lawî wî digire dibê bira be, bira wî here ber aş, bira ew bê. Tê. Tê dibê tu tiji bêjî xwîna te xwariye zalê. Vêlo Rustem çi ye? Rustem heyî bi çolê ketiye. Ê dibê ev e Rustem. Ê dibê tu nerî dû welle kes nikar her dû nayê dinyayê tu birakê wî ji te pir hez dike wê bê. Ê got temam. Mamê Şewrok jî yekî çawa ye? Yekî kinî qalind e. Riya wî kinik e. Hespa wî yek kinikî gulover e. Te riya wê qut e. Şûrî wî qut e yanî her kil û eşyayî qut in. Dibê her tu. Radibe siwar dibe dibê ku de çi bû dibê vê riya de çi. Mavê şewrû dikeve rê dere. Rustem jî ba jinikê ye zate. Dê kuşt her ro dere seydê ew jî. Dere seydê jinikê re dibêje dibê ez zanim ku zalê lê teng biqewime bavê min. Wê kes newêr bi gudê min. Mamê Şewro bira kêm newê bi şîn dû min. Belkî di vê riya re here, bira godeng bî tu tim pacêr binere. Gava çû, derkeve ser qesrê û bakê. Bakê wî bihêle heya ez seydê tê. Yekî çawa ye işaretî wî jêr dibêje. Wê temam. Dimîne. Neyse. Mamê şewro dewam dike, dewam dike jinik dinêre erê yekî wek eşaretê ku wî digo way bi hespa xwe û tê. Tê û têr derbas bû di qesrê re. Jinik derket ser qesrê. Derket ser qesrê ê got mamê şewro navkî nexweş e. Eyb e ez bê mamê şewro. Got paşê xwe day, ciyê ku têr dere paşê xwe day û dibê ha pê mamê şewrew. Mamê şewrew dizîvire pîrek e. Ser qesrê ba dike hema paşê wî lê ye. Paşê jinikê lê ye. Qey dibê yanişim belkî navê hinkî din mamê şewrew bûye. Dîz dere dengê dudiya jî ba dike. Dengê sisiya jinik berê xwe didê. Berê xwe dide alî wî. Dibê ha pê mamê şewrew dizîvire. Ha dayika apê mamê şewrew. Dibê wer wer ha dibê Rustem ba te ye mala zalê qûnde ne la wele xebera te ye. Dibê wele li ba min e. Vedigere tê peya dibe jinik jê re xwar mar lê çê dike çay may çê dike wî der rûniştan dibê çê seyrê Rustem heya bê. Rustem tê Rustem tê derin dev û riyê hev cev hez dikin la û Rustem ça bû dibê Zalê dibê gotiyê şandiyê dûr dibê min zanibû wê zalê ba te ke. Zalê çima ba te dike? Ew gopalî wî heye wî gopalê serê îsana dixe. Bira heme here ba gawir wî gopalê xwe bê zing zing li serê wan jî xe wê teslîm bibin. Zanibû serê min xista hema. Dibê la ma bavê te ye ola bilir tişkî nabe. Neyse. Rustem tîne tê. Rustem tîne û gava dikeve nav gawir. Ê ma Rustem kî li ber disekine. Dibê xwezî wî kesî ku ji mala xwe nehatiye. Û kêz wêz dike, dikuje û zalê qezenc dike. Ew şaxa jî li vir qediya mesela min diyar e rehmet lê bavê got. Dayê hediye mamê şewrew Rustem anî cem bavê wî zalê û îja ket şer, şer qezenc kirin milet giş ê hatibû şerê wan wan giş û serobin kir ê kerem ki dewam bike. Îja Rustem rokê li mal e, Rexşê Belek di tewlêrê di pişt heft derya de ye. Seyîz dere nan û avê, nan û xwarin ê mêwî hema derî re alî dike dide û vedigere. Dibê îjayê Seyîs divê Rustem nerî ku carekê Sehîd hat, Seyîs, Seyîsê ez pê ha, hat û li xwe dixe. Kuro divê divê kê çi kiriye kuro? Ma qey ez heya sax bim darê dinyayê kes kare tehdê li miletê min bike. Çi bi te hatiye? Divê kesî tehde li min nekiriye û reşê beleng derî re alî kir, xwe li min qeliban derketiye û bi çolê ket. Ey divê kûçikê lawê 900 seya. Divê temamê milet bila dû hev rêz bibe reşê wî wenda neke heya derkevim. Ê milet wêre. Milet dû hev rêz dibe rexşê belek hey dere dineri way ku de dere. Dibê Rustem jî radibe dibê gîzma wî qasî çi ye? Qasî vê masayê yanî gîzma wî wer mezin e. Pêlewan e. Wê gîzma xwe dikişîn, cilê xwe li xwe dike, şûrê xwe digire û wê gîzma xwe dikişîne nigê xwe û derdikeve. Evana jî rêz bûne li dû hev in. Dû hev in yeko yeko vedigerîne, vedigerîne, vedigerîne heya digiyê ku rexşê belê xuya dike. Ji milet re dibê her kes her li mala xwe û wan bi rexşê belek dî. Rexşê belek dere hey Ristem taqîb dike divê Rist rexşê belek ji serê diya wiha xwe bera navrast dik newa li navrast dide. Ji diyar xwe berde lê navrastik dûzî mezin e. Deşt e. Û erê best e yanî. Deşt deşt. Dûzlix e lo. Erê erê. Ew dûzlix e. Û tije kergedan in, hesp in û rexşê belek ketiye ket nav wan, serê wan ji nav polê wan hilqitê dihilqitîne. Radêje guhê kîjanî hildiqetîne. Radêje nigê kîjanî dişkîne. Rexşê belek. Dibê nerî ku carkê guya ê gawir e. Cewab çû ji qiralê gawir re û heywanê wehşî ketiye nav heywanê me, tişt di wan nehişt. Dibê dora wî giş helqe bigire, heya ku ez tên bina em bên bigihîjinê em ê bikujin. Û dibê rabe Ristem jî dibîne. Ristem jî dere serê diyarê xwe berra xwarê nedaye, dinêre ku gawir rêz bû û dora wî herqe girt. Ristem destê xwe danî ser serê xwe û ba kir. Got hey! Kûçikê lawê 900 sal. Ew heywanê me tiştik pê bê ez ê serê we ji nav qewlê we gişî hilqetînim. Lê dinerin wek tu diyarkî ser diyarkî kî ziravê wan zê diqete. Dibê law bisekinin. Helqe girtine heya xwe berra xwarê dide. Dibê welle çi heye viya Ristemê. Navî wî bihîstine, nav û dengê wî pir e, kes nikare ku qariş bibe. Dibê do helqe girtine, Ristem xwe berra xwarê de tê nav wan derbas dibe û li rixşê belek hê şê şê lê siwar dibe. Û dibê qiralê gawir dibê wî bernedin îşe bira mêvanê min be. Em dolkê ji viya negirin berra pêxîra wî nedin tama me tune. Dibê radibin dibê tu îşe qiralê me dibê tu mêvanî wî. Hay hay bira ez mêvanî wî bim. Bira bi dibê dibin. Dibin rexşê belek dibin dixin tewlê mesele û Ristem jî dibin qehwê. Qehwa wan heye. Ristem hingî bi rêv hatiye û hingî maye birçî bûye, zikî wî jî bi xwarina hindik têr naxwe. Dere qehwê gava rûdinê jê dinêre hêbet digirin lo qeydê min pir gir bûye, bi xof bûye, bi çawa bûye dem nizanin salixê wî didin, dibê radibin tînin jê re çay tînin. Çayê dinêre dilê wî dibijê ma zikî wî birçî ye. Çayê tevî bardaxê davêje li tawanê dixe bi ser serê wan de tê xwarê. Qehwê tîne, qehwê jî wer dike. Tûtin û qalûnê di qalûn bû berê, cixare ne dipêça. Qalûnê jêr tînin, tûtinê tînin, ew ê jî wer dike li hewa dixe, li tawana dixe bi ser serê wan tê. Kûçikê lawê ne sesta ez dikê min birçî ye dibê. Hûn tînin çav qehwê cixarê didin min. Hema zû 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 zû. Birinçî birincî berxkî hilî şerjê dikin ê ê aşçî bi waya têke ê herkê tişkî dikin zûka jê nan çêkin. Zûka nan jê çê dikin û tînin jê re û nanê xwe dixwe. Nanê xwe dixwe têr dixwe. Dikeve serî wî jî nankê xwe jê re çêkirine. Dibê îja zikê min têr bû çayê qehwê cixarê ji min rûn qanûnê karim bîne. Ser zikê birçî xwarin dibe, dibê jêr re tînin neyse çay, qehwê û cixarê qanûnê jêr tînin. Dimîne qiral dere bazî dişîne bazîn çiya. Dibê li gora hespî wî zînkî çêkin zîn. Zîn çê dikin zîn te nedîtine min dîtine. Zîn pir xweşî bîçimlîne û heya ê ku davên ser jî giş bi gulik û gulbend in. E. Zîn jêr çêkir. Ba gursçiya gurskî jêr çêkir. Ba sûrçiya sûrkî jêr çêkir. Ba mertala mertalkê jêr çêkir. Gawir jî pêlewanê zane hewala wî. Divê heya vêya jêr hazir kir. Werê wê şeva jî odakê jêr hazir kir û qîza min di barê xwe. Em dolkê ji viyan negirin, bira pêxîra wey nedin tama me tune, em nikarin. Neyse dimîne. Eynî hawê gotine wer dikin. Wer dikin, wê şeval ba qîzikê dimîne, Ristem ji qîzikê re dibêje. Balbendik wî heye bazbend. Di pî wî de hê berê bazbend hebû. Giş ê ku yanî entîke bûn, ê çi bûn min bazbend nîzane. Bazbend piyê Ristem de ye, vedike dide qîzikê. Dibê îsan e, îsan halî ye. Belkî tu zano marokî te çêbibe. Eger qîzik be, tu vêya vekî û tu bifiroşî heya hûn hebin besî we ye. Û ku eger lawik be tê vêya pîwîxî. Kerem Kiday. Evana mezin bûn. Mezin bûn îja pêlewan pêlewaniyê dikin ê nezan jî dielimin. Wiha helqa digirin ser kursiya rûdinê, wezîr û wizare, pêlewan û ê li ortê jî pêlewaniyê dikin, şûr û mertala dielimin. Cot bi cot pêlewanî kirin, cot bi cot sîlehşarî kirin, cot bi cot namûsdarî kirin. Û ê di jî temaşe dikin li wan. Temaşe dikin ser kursiya rûniştîne, zelem e, Rustem e, Zalê ye. Rustem jî. Digot merivkî tolaz bû û çavê wî jî pir gir bû. Merivkî tolaz bû dibê îcarê gava pêlewan pêlewaniyê dikin wezîrî wizarê jî rûniştîne pîrek û keçik jî di tengala de ber dîwar mîwara ew ji xwe wan dinêrin. Çavê Rustem li pêlewana dielimin pêlewaniyê nemaye çavê çavê pîreka ber qîzika dinêrin. Zelem zora wî çû. Zelem hat li ber sekinî. Got, Tifû ser mezinê gozik stûrê ser xiloxe. Got, Xil temaşa pêlewana dikin. Got, Tolaziya te tu jî li qîz û bûka dinerî. Gava ku wer got, Rustem pir qeherî. Rustem rabû ser xwe, hema du hilmik li ser hev. Got, Zing zing li serê zelemê birê xwe xist. Zelemê birî orîn jê hat û bi xwînê der bû û nav meydanê ket erdê. Û giş pê biliya, Zalê jî gopal pê rê ye, zilamê mezin e. Zalê jî hema rabû wî gopalê xwe du gopal serê Ristem xistibû. Ma te birê xwe kuşt. Gava serê Ristem xist, Ristem pir ber xwe ket. Hema Ristem vegeriya û çû rexşê belek hespê xwe derxist, rexşê belek jî ma rexşê belek e. Kes nikare seyî derî veke ji xwe yê xwe li wan biqelbîne wan bixwe. Ema seyî derin derî re alî dikin êm û ava wî didinê. Ne Ristem be kes nikare zaten. Dibê Ristem ser rexşê belek ket û bi çolê ket. Çû. Çû ba ya bi rêkê de çû nerî ku bax û bexçakî li wir e her darkî bi team tê de ne de bexçekî xweş e hawiz di nav de ye. Rexşê belek bera nav bexçe da û ba hawiz jî textik li wir e hema çû xwe ser text pal da. Pal da dibê xanimê ku di qesir jî nav de ye nav bexçe de ye. Xanimê ji ber desta xwe re ji bêslema xwe re got here ji min misînê tije av bike bîne min nan xwariye ez ê destê xwe bişom. Çû misîn di hewz da kir nerê ku carkê yek li ser text veketiye yanî ne wek daha wek ewa kiye lo wek dêw kiye û heywanî wî ketiye nav bexçe serê wan dar mara û kişa dixwit min çîne. Hema baz dihat got xanim. Got çi? Got xanim made got yekî got nav bexçe got ser text vezeliyaye heywanî wî got bexçe mahf kir. Got ihi. Xanim hat. Xanim hat Ristem jî ya şiqlî bû erê gir bû pêlewan bû. Xanim çav lê kir xanim ba kirê. Bi çi zimanî va kirê zinam o ew filan kes o hela rab ser xwe Rose bi çavê xwe vekir çav jinikê ket dewî jev çû dîsa. Divê jinikê ku anha dêw li çolê ye. Ev heywanê te navî bexça ye bê wê we tûtinke di pozê xwe de bas kin. Got tişt nabe got de heydê û rexşê belek Eger li wir hiştin, ev xistin tewlê û ew jinik û carî çûn hundir. Carî ji xwe li ber derî ma, jinik û Rustem ji xwe ketin kêfê û peyvê û sohbetê. Ma ê got dêw çi çax tê? Wele dêw çûye seydê, jinikê got, got dêw min zef kiriye aniyê vira. Ji xwe bi min kêfa xwe tîne, henik meneka dike, bi min ya dilîze û min li vira zeft kiriye, nikarim derkevim. Got çi çax tê, got çiye seydê, got gava seydê tê vedigere, berî wî dikeve malê şolê, got serê dara dileqe wek balêxê. Got nêz tê hîn dileqe, nêz tê got tê nêzîk got serê dara tê erdê guliyê dara û radibe hewa ji ber hûrgulma wî. Dê were, çiye seydê. Wî got tişna be gava hat eşaretê ji min re bêje ez ê ji min re bêje ez ê herim. Temam. Ma wexta ku berê dêw ket malê. Berê dêw ket malê nerî serê dara leqiya Rustem hat. Rexşê berek siwar bû û sekinî. Sekinî şûrê xwe girt sekinî nerî serê dara hêdî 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 serê dara ket erdê û rabû hewa. Nêzîk hat. Nerî dêw hat. Darê ji kokê de rakiriye Seydawî. Hirç, weş, teyr, teba, giş kuştine her kê li guliyê darê xistiye û daniye ser piyê xwe û tîne malê. Dibê gava ku wê ji wê de hat, dêw got bîna xelkê xerîb tê û hat got wa got qey her pê te çelqandî xwînê. Te revandî kuro tu hatî vê dira. Nezê te tu tin kin ber pozê xwe derbas kim. Go ya ya niza çi go derbê xwe deyne zerpê xwe bibîne. Bêbextî tune. Dê wê dara. Wê dara heqa tişt serê darê guliyê xistine ve zîzikan gava avêt Ristem. Ristem xwe ji ber da alî panî da rixşê belek. Dibê li erdê ket tevî wehşa û hirça tişta. Toz û dûmana heft sala jê re bû dinya reş û tarî bû. Dûmanê hey got min zanibû îsanê şîrê xa mêtiye ji axê çêbûye dîs bû ax. Dibê neyse dûman himkî sekinî Ristem got ya ya gilî gawî got tu bisekine hela ka derbê min bibîne û Ristem îca got dora min. Ristem anî şûrik danî lê ket lê ket wî baş birîn kir got yekî dijî deynê. Got derba me yeke nabe dûre. Ê wê birîna xwîn jê çû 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 li wir geber bû mir. Dê û mir. Ristem hat. Ristem hat ba jinikê, mal ba jinikê, mal ji bîr kiriye. Mal ji bîr kiriye dibê gawir herb ji zalê xwest. Amê herbê jê dixwaze. Ji bavê Rustem. Bavê Rustem. Go heyra zalê go ez ê çawa bikim. Ne Rustem be bi Xwedê ez tenê nikarim ber xwe bidim. Deriyê.